Jîngeha Şingalê bi temamî gelekê dayîk gelekê jî guhê xwe de jîngehê û bi axa xwe û jîngeha xwe xwezayê ve a girêdayî ye ji ber heke niha çiqilekî dara ji darekê bibe hî dayik pê tîşê dibêje ev ji xwezaya me kêm bû ya ji jîngeha me ew bû bes van fermana qetilama yanî Ji mêj de jî ne vê fermanê tenê jî berî fermanê jî gelek cara jîngeha me dihate talankirin. Çawa li fermanê de em hatine wêrankirin jîngeha me jî hate talankirin. Erdê me, axa me heme hate talankirin. Bî kehniyê çiyayê me de ê gundê me de heme hatine çikandin. Dema hukmê Sedam ev kehniyê li van qeraç û çiyayên me de heme wî çaxî Perçê kulav qîrê dikirin û zikê ke li derê kahniya dikirin av nedihat, yek nizanê ew kahnî û ew av bi kî de çûn. Ew av heme ji tebîetê xwezayê xwe tade lê bû. Li vî çiyayî ke av nebê û tişt kahnî neben xweza çê nabê. Tebîet çê nabê, jîngeh espehî nabê, şîn nabê. Bes van fermana gelek tadi. Çawa tadi li bi şer kirin, tadi li axa me kirin, tadi li darûberê çiyayê me kirin, tadi li xwezaya me kirin, tadi li her tiştî me hatiye kirin. Em weke miletê Êzidî em heta dinê jî em tirka axa xwe û cîwarê xwe nadin û em ji dijminekî re jî nahêlin û em nahêlin tiştê bikevîye ser milê me, em nahêlin careka dî dijmin Te'dê ne li xwezaya me bike û ne li axa me bike.